Ji 2019 ve temaşevanên hêja hûn dizanin Serê Kaniyê û Girê Spî di bin dagirkeriya Tirkiyê de ye. Hemû cûreyên binpêkirinan û sûcan li dijî xelkên wê deverê pêk hatin. Rêjeya herî zêde a niştecihên van deveran ji cî warê xwe hatine koçberkirin, xelkên xerîb û hawirde li şûna wan bi cî kirine. Li şûna ku hikûmeta veguhêz îro roj kar bike, bixebite ji bo xelkên van deveran li cî warê wan vegerîne, diçe û hilbijartinan di bin sîwana dagirkeriya Tirkiyê de li dar dixîne. Herî dawî vê hikûmetê ragihand ku wan hilbijartinên parlamentoyê bi zimanê wan ê Meclisa Gel li herdu bajaran li dar xistine û sê kes li wê derê hatine erkdarkirin. Vê sibehê sindoqên dengdanê ji bo hilbijartina endamên parlamentoyê li Serêkaniyê û Girê Spî hatin danîn. Çapemeniya Şamê dibêje ku li Girê Spî Se'd el Şiwêş û Xelîl el Kin'o û di heman wextê de li Serêkaniyê jî Abdullah Abdullah di van hilbijartinan de bi ser ketine.